بۆچی تورکیا ئەوەندە ڕێگەی بۆ خۆش کراوە کە بتوانێت ئەو لە سەدا حەوتەی خاکی هەرێمی کوردستان داگیر بکات. جەندەرمەی تورکیا هاتووە لە ناو خاکی هەرێمی کوردستان و لە گوندەکانی هەرێمی کوردستان بازگەی داناوە. بێ هەڵوێستی ئەمان وای کردووە ئەم دەوڵەتانم بە بەشێک لە خاکی خۆیان هەرێمی کوردستان سیرکەن. هێرشەکانی سوپای تورکیا بۆ سەر خاکی عێراق و هەرێمی کوردستان بە تایبەتی شتێکی ناڕەوایە و رادیۆی دەنگی گەل دەنگی توی هاوڵاتیە. Danışana Radyo Dengi Gelden Başkodarın Hejayru 23 Tirme 2024 Seyşembe Brüksel saat Nehlamedede. Hemen uçağın serisi ve peşkeş bikin demdam azadiye Riberapoya. Devleta Türkiye dagirkar hevlde li Bradoste barage nu ava bike li guri dîmenên de ajansa Rojnivîsê de hatiye weşandin li vû tevgera leşkerên Tirk ya li herêma Bradostê bêhna berdewam dike. Di dîmenan de têdîtîn ku leşkerên Tirk ji bo ku baregehên nû yên leşkerî ava bikin dest bi liv û tevgerê kirine. Leşkerên Tirk dibin parasına PDK'de li herêmê digerin û ciyê baregeha nû diyar dikin. Dagirkariya Devleta Tirkiye li ser xaka Başûrê Kurdistanê roj bi roj berfirehtir dibe. Xelkê herêmê ji gundên wan tên derxistin û gund tên vala kirin. Devleta Tirk bi hevkariya PDK sevketa leşkerî dike û dest bi çêkirina baregehên nû dike. Ciwanên peravê govend girêdan hatin bi çavkirin hat diyarî kir ku komeke ciwanan li peravê Mêrsînê li gel stranan govend girêdan û duruşun bers kirin û vîdyoya kişandin û li ser hesabê xwe yê medya dijîtal parvekiribû. Ev parvekirina ciwanan hedef hate nîşandan û serdozgerê Komeriya Mêrsînê derbarê 11 ciwanên ku di govendê dileyzin lêpirsin da dest pê kirin. Serdozgeriyê derbarê wan ciwanan de biryara bin çavkirinê da piştî biryarê neh ciwan di serdegirtina malan de hatin bin çavkirin. Her du ciwanên din ji ber ku ne li malê bûn ne hatine bin çavkirin. Di çalakên deng bi de azadiyê de tecîd hat protestokirin xizmengirtiyan bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan çar serkirina pirsgirêka Kurd biriyên demokratîk li İzmir û Mêrsînê li pêşiya girtikan çalakiya deng bi de azadiyê kirin. Li İzmirê xizmengirtiyan û endam û rêveberên Egetwayî der li pêşiya girtika Kırıklarya Buca daxuyaniyek da Hevserka Dem Partiya İzmirê Vezan Karabulut axivî û diyarker ku ew ê li dijî tecîdê têkoşîna xwe bidomînin tecîd sûcê û desthilatdarî vê sûcî dike. Divê demil dest tecîd pêrakirin pişta xaftirê çalakiya rûniştinê hat pêkanîn. Li Mêrsînê jî xizmengirtiyan li pêşiya girtika kampusa Tarsusê çalakiya rûniştinê di hefteya çardemîn de kirin. Çalakeran pêşmalkên tecîd sûcê li dijî mirovaniyê li xwe kirin. Hevserokê Dem Partiya Mêrsînê Reşat Aşan axivê got siyaseta tecîdê welêt ber bi tunebûnê ve dibe bi girankirina tecîda li ser Rêber Abdullah Öcalan re meseleya kur jî tê girankirin. Di dîrokê de tiştekê wiha nehatiye dîtin tecîda li ser Rêber Abdullah Öcalan bin pêkirina qanûn û destûra bingehîniya Tirkiyeyê. Banga me ji bo desthilatdariyê ew e ku demil dest tecîdê rakin û müzakere dest pê bikin. Ev yek wê ji bo tevaya gelên rûşrata navîn baştir bibe. Em carekê din polîtikên tecîdê şermezar dikin çalakî bi duruşmeyan bidawî bû.
Li İzmir İstanbul'e nöbet alıcı deste serkirine de domeli İzmir nöbet adalete yalıcı deste serkira vina gelecole merge liber Sümer Bank'e devam dike. De çalakya doh dere ve bera tipa İzmir'e sena yazı bağlı ahı ve gud kayyum be hukukiye u emnidici ve be hukukiye u deste serkirine vina gelin. Şuna kesen bijarti tayin kirine kesan ne hukukiye. Feraseta kayyum devleteke hukuku demokratik jihole radike. Pişre endama inisiyatifate koşuna sosyalist tuce Kızıldemir ahı ve gud mina luwane ve embite koşuna xwal jole mergeci kayyum u zihniyeta kayyum mahkum bikin. Pişti axaftınan şahı komile Aleviyan en demokratik dat a İzmir'e jiber maha muharreme dönöbet adalet ede aşure belav kirin. Hevsörke dadeye İzmir'e Fırat Dikmenci ahı ve gud kese kubaka kayyum vina gel deste serdike u erişi saziyen Aleviyan dike ji feraseta Yezidin emlidi ji ve ferasete tekoşine bikin. Le İstanbul'e çalakya nöbete ko hezeket açtı u demokrasi lekada şişhane ya Beyoğlu droja çürü yekemin de devam dike. Le çalakya dohde mamuste takavit Polisi Zeybal ahı ve gud kayyum tünekirina demokrasiye pişre hevseruka dem partiye Yunus Önal ahı ve gud hatta ku feraseta kayyum biçe eme berxudana xwe bidomînin faşizma AKP û MHP welayet ber bi tünekirine ve dibe herkes dedi jî faşizmê dengê xwe bilind bike. Dagirkeri u iqanet li İzmir'e hate şermezar kirin Nertiya Parti Erema Demokratik TPP Erema Ege Tejade Parti Liber Sümer Banka Kevin Daxuyanekta Hevsevkeden Partiye İzmir'e Vezan Karabulut ahı ve gud aha ku devlet atık li başur dagirkeriye aha gele kurde. Mıxavun PDK'ji buye hezari xistikena pevajoy ke konu kara hesabı vübde. Karabulut ani zaman ku gelen Kurdistan'e veli diji metin geriye li berxabide. Banka mecli PDK're eve ku tekoşina brümet a gele kurd ne روشه اون نکه قربانه برجوندیان اف شرق قریش باندور لگلی ترکیه جدیکه حتی کو پرسکریکا کرد لباکور نه چاره سر کردن دموکراسی و عدالت نه ترکیه کسند فکرن کلی ترکیه به چاره سر یا پرسکریکا کرد و پرسکریک چاره سر ببن خود قابینن جبو ویجی ام د بیجین شهر نه چاره سری او بر پرسیارتی دیگه و سرملین همو گلان پیدیوی به زمان آشتی هی ام بانک له همو گلان به تیبتی همو شورشگر سوسیالیست دموکرات روشنبیر و هنرمندن ل ترکیه دیگه کلی دیش پولیتیک انشار بگلین کرد ره دناوا پشتوانی دبن. سیجیان دا امریکی تنگل هف روزنوان لالشته ناز دنیوی ساخویا باله دیکشنه سر جیانا گریلا سیدار و هوالینوی و دبیجه همو کاروان و آرمان جوان اوه کو دجمن جسر آخر و باویجن لالش سیدار وها دوام دیکه نویسا آورین محسون جدو رزان درباس نبویه دیساجی حقیقت آشر لجای کردستان دانی زمان هویتیا در و مروی ارتشا ترکادا گرکر اشکره دیگر پشتوان هوال هەبووکێن دیرۆکی لە قادا کوچویە شید بووە یا دوێمی ji basa pênûsa di destê xwe de dikir û digot hûn dizanin ev pênûsa kê ye ev pênûs ya gerilayê ku hûn li wêneyê wê dinêrine yanî pênûsa sor ya hevala sîdar zîlan e ev pênûs fermana ku dîroka wan rojan bênivîsandin dideme li vî welatî hin şervan hene ku kes navê wan nas nake ew şervan bê xew dimînin birçî diminin lê welat diparêzin her tim ber bi li cihekê dibalsin her tim acele wan heye wan riya xwe bizanebûn bijartibûn zanebûn wê de ezmûnên herî dijwar derbas bibin ji ber vê zanabûn hezkirin û şer fêmkirine ew hemû rewşên bêxewiyê jiyane mîna avê ji çalakiyê de herêkin çalakiyeke din hemû karê wan ew e ku dijmin ji ser axa xwe bavêjin ev nivîs çîrûska sê şervanên kuriyê wan gihîştine heve û ber bi heman armancê ve dibezin her sê şervan jî bi heman armancê dijîn û di heman keliyê de bi hev re şehîd bûne ev nivîs di ser gerilayên HPG Sîdar Zîlan mordem êrîş serbest berîtane mordem li Amedê ji dayîk bûye û mezin bûye serbest ji li Şirnexê ji dayîk bûye û mezin bûye Sîdar jî li Helebê ji dayîk bûye çîroka wan çîroka şervaniyê ye çîroka wan çîroka ciwanên Kurdistanê ku rêbera po an ne cemhev bûne yek û bûne fedayî.
Tevçande Ozan Serhat ve bir ani Ozan Serhat li Faraşine birindari dil hatı bokertin oje helikoptere leşkeri hat bu avetin. Bu vesile 25. salveger şehadeta hünermende Kurt Ozan Serhat Tevçande daxuyane dawaya u birani. Tevçande dikese Ozan Serhat da hünermende şoreşgerin ku bijiyan u hemu hebuna xwe ve fedai tekoşin azadi Kurdistan ekirne bir ani Kurt Ozan Serhat tevaya jiyana xwe derli diji politikayın asimilasyon faşizma Kırker û metînger têkoşîn kiriye. Ozan Serhat pêşvebirina hunera rêxistinbûyî berxwedê şoreşger û azadî parêzî de pêşengî kiriye. Gelek salan ji bo xebatên çand û huner li başûrê Kurdistanê kar kiriye. Li pêşketin û zindîkirina nirxên çand û hunerê de bi gelek hunermendên başûr re kar kiriye. Em wekî hunermendên Tevçandê li têkoşîna Ozan Serhat xwedî derbikevin û riyê wî şehîdan têkoşînê bikin. Cenazeye Şervanê Qesedê Xalîl Cemal Hüseyin hate veşardin. Şervanê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Xalîl Cemal Hüseyin 20 Tirmeyê dema erka xwe bi cî danî li bajarê Amûdê şehîd bû. Dû jî girtiya gel cenazeyê şehîd Xalîl Cemal Hüseyin bi merasîmeke li Pakrawanên şehîdan Rûstem Cudî ya li gundê Berkevîrê veşart. Piştî rêzgirtina li Goristanê ji şervanê Mêsa Leşkeriya Amûdê berxwedan Mahmûd Axivî û Balkşanser fedakariyên ku gelên herêm û Bakurûşatê Sûriyeyê ji bo yekîtiya welêt û parastina wê dikin. Piştre endama Kongre İslamya Demokratîk Musa Elbecer Axivî û sersaxî ji malbata şehîdan re xwest. Piştî axaftina wesîqeya şehadetê ya Xalîl Cemal Hüseyin hat xwendin û radîstî malbatê wê hat kirin. Cenazeyê şehîd Xalîl bi tilîl û duruşmeyan hat veşartin. Gülistan Kılıç Koç Yiğit Gotli Türkiye'ye birçibun xızani geçti asta heri bilend. Arikar Serokê Koma Dem Parti Gülistan Kılıç Koç Yiğit li meclisê geşedanên di rojevê de nirxand û got em nedîjî pêşniyar qanûna ku wê heywanan tune bikene. Sedema pirsgirêkên li welêt desthilatdariya AKP'ye li wî welatî tenê pirsgirêka heywanan nîne teqewît mahkumî hejariyê kirine. AKP dibêje çavkanî tunene eger desthilatdarî hemû hatina welêt li şerê li dijî Kurdan xerc bike û ranta talanê ava bike çavkanî wê nemînin. Li dîroka vî welatî de xizaniya herî mezin têjîn. Herkes birçî û hêjare. Lê kesê li dora AKP ne di nava xweşî û dewlemendiyê de dijîn. Ev cihêkarî û talan nayê qebûl kirin. Koçîl Balkşanser sê dayikên li elî hatine binçavkirin jî û girtin û got ev nêzîkatiya li hemberî Kurdan û jinan e. Em careke din bank li wezîrê dadê dikin di serî de dayikên li Elihê dev ji girtina dayikên me û işkencekirina wan berdin. Di neh salan de îstîsmar 3 qet zêde bûye. Di sala dawî de sû 1000 zarok rastê êrişa zayên dî hatine. Divê meclis dijî îstîsmara li ser zarokan û tundiya li dijî jinan kar bike. Nûçegihana Rojnêsê hêzên asayişê êrişî menkirin û kelûpelên ajansê desteser kirin. Rojnavavana Dêrîn Rahîm destnîşan kir ku eniya yekîtiya li dijî dagirkeriyê Duh li Silêmaniyê li ber baxê giştî xwez civîna çepemeniyê pêk bîne û damizrandina xwe eşkere bike. Ev jî weke rojnavavan çûme cihê civînê. Lê hêzên asayişa Silêmaniyê êrişî kesên beşdar bûne kirin, du sê kes jî birîndar kirin. Piştî êrişa hêzên asayişê endamên eniya yekîtiya li dijî dagirkeriyê ji bo xwendina peyama xwe ya li dijî dagirkeriya dewletatir çûn berderkî zera. Lê hêzên asayişa Silêmaniyê li wir jî êrişî beşdaran kir û nehiştin daxuyanî were xwendin. Rojnavan Dêrîn Rahîm herî dawî got di dema ku me çalakî û daxuyaniya çepemeniyê dikişan hêzên asayişê êrişî me kirin û ez girtim. Destanî ser telefona min û kelûpelên min yên Rojnavaniyê. Hêzên asayişê li min xistin ez gelek êşandim piştre telefona min dan û ez berdam. Lê hîn jî kamera û kelûpelên min yên din li asayişê ne û radestî me nekirine. Aliye Osman jinên hatine koçberkirin divê ziman û çand daxwe bidin jîn endama Akademiya Jinolojiya Aliye Osman anî ziman ku koçberî û sürgûnên ji ber şer di jiyana jinan de rê li ber pirsgirêkên civakî derûnî û çandî vedike û got
jin hebûneke ku çand û zimanê xwe diparêze li dema tê koçberkirin ew bi pirsgirêka ziman re rûbirû dimîne. Xelkê Efrîn û Serêkaniyê mînaka vê yekê dibe ku zimanê wan yê zikmakî Kurdî yan jî Erebî ve lê cudahiyên zaravan hene. Lewma ketin nava tirsa ku vê çawa ziman û zaraveyên xwe biparêze. Jinên ku bi cudahiyên çandîne rûbirû tên pêvajiyeke kaosê dijîn. Malbatên ku li kampên dijîn ji ber ku jiyana xwe bi hev re didomînin di gerêdaneke çandî de qutbûna wan çênabe. Lê malbatên ji derveyî kampan dijîn qutbûneke dijîn. Ji bo vê jî divê jinên koçber yên kampan li dijî polîtikayên şerê taybet yên saziyên alîkariyê têkoşînê bikin. Divê destûrê nedin ku ew sazî wan ji çanda wan dûr bixe. Alî Osman da zanin ku yek ji armancên bingên ya koçberkirina guhertina demografiyê ev siyaseta herî metirsîdar ya dema me ye. Civaka ku ji axa xwe hatiye koçberkirin ve mahkumî taybetmendiyên cihê hatî koçberkirin be. Civakên me li gorî zihniyeta baviksalariyê tajî girtiye. Di civakên wisa de jin aboriya civakê tê dûrxistin. Jina ku bi keda destê xwe dabara civakê dike malbata xwe birêve dibe divê nekeve xefika baviksalarî û tevlî pergala aboriyê bibe. Belê godan Cemen û Çên serîsî bê pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.